Di çanda me de jî ciyekî gelekî girîn digire. Beriya taştê em çay vedixwin, taştêra çay vedixwin, beriya firavînê, dîsa çay, beriya êvarê, piş roja çayê ya cîhanê wisa tê pîrozkirine. Bêşik û guman heqê me jî heye ku em jî vê rojê pîroz bikin. Lewra li Tirkiyeyê her roj di 150 milyon bardak yani iskan çay tê vexwarine. Her sal kesek 1250 iskan çay vedixwe. Yani rojê kêm zêde sê çay xwin û em wisa jê hez dikin. Kam herin bersiva vê hîn bibin. Ji bo hin kesan sohbet û hayat e. Ji bo hin kesan bêhvedan e, însanan rehet dike û betilandinê dibe. Her derde dermanana çay. Nun Çay jwara çi ifade dike? ve nun mi çinyab, avke mi çinyab ama ve çayımı bil. Çayımı tatlıyımı vabim. Eser sonra hatta şu khirken. Biz 4 saat khirken. İnsaneki godubatılı dikate çakke bakın. Çima o çay insan yorgunluğa insan hitap edecek. İrotat xwarine götürüp pişti xwarine te dikate çakke bakın. Di taştê da nava rojê û piştê şîvê îskanên çayê ji destê me nakevin. Bi taybetî ji welatiyên herêmê pir jê hez dikin. Yani çay ketiye hayata mada. Yani roje insan en az insaneki gune ve xoy 4 cara 5 cara çay dixwe. Îro li dinyayê roja çayê ye. Roja çay ya cîhanê cara ewil bazê kanûnê sala 2015 da li bajarê Delhiya Hindistanê hatiye pîrozkirin. Ji wê rojê pêva bazê kanûnê wek roja çay ya cîhanê tê pîrozkirin. Li Tirkiyeyê ji her roj nêzê distûk pê yani piştê avê herîzê de çay tê vexwarin. Em bêjin çend bardak çay dixwin? Valla biz 25 bardak dixwin. Ya razı 30 bardak dixwin. Fark nakirim herhalde. Çay pir ez dikim dixwin ya. Gelo ji bo çayeke xweş divê em çi bikin? Hêdî hêdî bi hemdê xwe çêbe. Em demlemişt ki heta dema xwe berdê baştir dibe tedî temayê xweştir dibe. Ji ber wê yekê got çay dînemiş nebe nexweş e zaten. Ji bo bîranîna vê rojê bira çay ji we be manzaraya xweş û dîmena xweşî pira ji me be.